Dîsa Kurd dibêjin: Bavê pak, mezelê wî li ber deriyê qîzê ye. Keko weta wê tê go qîz bi bavê xwe re girêdayî ye. Yanî timîn qîz bi bavê xwe re girêdayî ye û hezkirina qîzan bêtirê ji ya lawan. Yanî qîz em bi erebî tê henan. Henana qîza û hezkirina wan ji bava re û ji diya re bêtir ji a lawa ye. Coşa wan belê. Yanî wilo di dîrokê giştikî de wilo ye. Ew Xwedê Teala ev tiştê hanê xistî hundirê qîza de. Yanî ji destpêka însaniyetiyê re. Belê, ji bo wilo yavî dibe ê de ka xweşka bavê pak. Te dît ew pak li ser baş tê gotin. Dît ê me li cemel devera me bi xwe dibêjin gava li ser ê pak dibên pak em bêjin filan kes divê pakopîso ye. Pak yanî ha baş û di horta her diya de ye. Lê ew bi xwe pak ê baş e. Pak e, na pak baş e. Pak ne xerab e. Pak yani tu karî bêjî pak pak wek dij wek dijî xerabûnê. Yani wexta tu divê pak mana xwe baş yani. Bavê baş, bavê wexta ji qîzê xwe re baş be û wek dibêje wan fehm bike, ew ê qîz jî ew ê qîz timîn bala wan li ser bavê wan û bi çi hawî bijî timîn qîz bi bavê xwe girêdayî ne. Timîn, her dem yanî. Tim keç tim keç ji lawa çêtir in ji bav û diyê xwe re. Coşa wan heye ji ber vî hawî ev pend gotin in.